Runya Faysal kiçeka temen 16 salî. Xelka gundê Sulaxê li başûrê Şingalê. Roja dehî meha Gulanê ji kempa Hûlê ji nav xêzanên Daş rizgar bûye û gihiştiye parêzgeha Duhokê. Lê her hest bi tunebûnê diket ji ber ji xêzana xwe dîre. Çavê wê lê ye sînahiyeka darbasbûnê hîv yekê bide tê. Babê wê bê ser û şêne. Dayko, du xuşk û du bira piştî rizgarbûnê çûyne welatê Kenada. Hedara wê ew wênene yên ku bûd hinêrin. Ew li sala 2014 hatibû revandin. Digel malbata xwe. Paşî Daiş jê malbata wê qut kiriye. Lê çendîn bajarên Iraqê û Sûriya gêrandiye. Nanake ez ji destê Daiş hatim, bes ez gelekî teban mecber ez hatim daka xwe wan bibihnim û min nedîtine. Ew di Kenada ne, midvî yanî bes ez sûreta de dibihnim. Bes midvî yanî hinek misaedê bikin heta ez hewî tiştê di xwe çê bikim cewaza xwe û ez bigihime balê. Rastî gelekî bi zehmeta ev 6 salêne ez exbareke tiştekî mijê nizanî û nihanekê ez hatime bes mû nedîtine gelekî yanî min bêhna wan kira û midvîz bigehme tê. Rûnya digel jinmama xwe dijît lê kempa Xankê.